Remezan Nesredîn şirovekarê siyasî payekî rastexwe ji Duhokê de digel me de. Berêz Remezan gelek spas ku hûn digel me de ne. Cure ev destêwerdanên siyasî yên neyasayî weke şirovekarên yasayî û siyasî jê maje pê dikin. Berevkî ve Herêma Kurdistanê di nava Iraqê de dibin. Zor be daxawe yanî piştî sala 2005 destebijêra siyasî li Iraqê bi taybet destebijêra Şiî ketiya di bin bandora welatên herêmatî ve û li gor berjewendên wan hemî yasa û rêsayek li Iraqê tê de derbaskirinê bê ku bê ku binemayek yasa û destûrî li Iraqê bêne pê çav wergirtin bê ku rêzgirtinê li yasayê bête kirin ev hemî ew xala bûyne ku bi dehan têbînî û astengê yasayî li Iraqê de li qonaxê derbasbûyî de peyda bûyne hemî jî bin rêka fişar û babetên siyasî derbas bûyne. Bi eqliyeteka hejmona xwe ferzkirinê, xwe sepandinê li gorepana siyasiya Iraqê de evî keltûrê ne evî fikranê, evî mîşkê hênê rewşa Iraqê ne seqamgîr kiriye. Zor bedaxewe ev çend dehanê bi rastewxwe fişar li ser Herêma Kurdistanê cih hebûyne. Me dît çendîn biryarê pêşwext yên Dadgeha Federalî dijî Herêma Kurdistanê hebûyne ew ê tenê demekê de ku kar û rolê Dadgeha Federalî şirovekirina binemayê destûrî ye, şirovekirina hindek wan asteng û wan qeyran û krîzanê dikevine navbera herêm û desthilata îtîhadî de, belam li nizimtirîn kêşe jî ev bike Dadgeha Federalî xwe li xwe dan. Ev e ev dîtina min wekû wekû çavdêrek bo vê prosa henê yanî sala 2005 heta ev rûke de yanî komeka Pêşilkariyê yasa yasayî û destûrî li Iraqê hatine encamdanê. Yanî xêr e ev rûke heger tu bê temaşe bikî nêzîkî 50 maddê destûrê Iraqê ev rûke bê yasa ne. Boçî fişarê li ser parlemanê nakit ku ew ku evan madda bi yasayekê derbêxin ku beşekê evan yasa îhtîmala heye rastexwe di berjewenda Herêma Kurdistanê de babetê qerepokirina Şehîd û enfalkirî û zerarmendên destê rejima Rûxî babetê nasnamê babetê gelek babetê dî hebûne li heta nû hikûmeta Iraqê wekû yasa derneyêxistîne yanî ev babetekê ev dîtina min yanî Kurdan jî xemsariyeke yekcar mezin hebûye piştî sala 2005 neşiyayne wê fişarê bikin ku evan ya evan madên destûrî bi yasayekê derbêxine ve jî kak ji van ez bes derîvî bide min xalekê temam bikim. Faîq Zêdan gotareka dîr û dirêj heye li ser Dadgeha Federalî. Yanî di navbera wan xwe de jî yanî goman li ser gelek babet û pirsa û babetê Dadgeha Federalî hene. Bo nimûne ser hejmara endamê wê, ser ew kesanê tay fuqehayê îslamî, fuqehayê yê yasaya destûrî, fuqehayê yanî ev hemî cihên din e. Heta şû biryardan li Dadgeha Federalî de ev rike cihê goman ye ka bi zorîna reha bi zorîna ya 50 zayden êk bêt yan jî Li ser binemayê sêyeka dadwera bit an biryareka ya hevpij ya kom bit. Ev hemî babetên bi rastî jî goman xwe li ser Dadgeha Federalî ne. Û heta ev rikê jî yasa Dadgeha Federalî tewawî kar û destêwerdanên wan yasa Dadgeha Federalî tewaw nebûye. Bikîn hemî kar û bara da. Baş e kî ye ji aliyê yasayî ve bi wana heye Dadgeha Federalî ya Iraqê li hedê wê pirawestîne. Çi çi aliyeke tu şêd vê yekê bikî? Ez dest daz daz bron û aşkera bim hîç kesek ne serok wezîran ne serok komar ku serok komar hamiyê parastina destûrê Iraqê ye ku ew îhtimala hey eger selahetê xwe bi kar bînit ev ê babetê destûrî û parastina destûrî karekî wisa bikit belam dîtina min û qenaeta min ji min baweriya vê reyê hey hîç desthelatek neşit li Iraqê de reyê li ser dadgeha federalî ferz bikit ji bilî Nuxbeka destnîşankirî ya Şiî ku ev rike hejmon ser hemî çekê yasayî ve. Çi layenekî bû heye, çi aliyekî bû heye Serok Komar şêt ser civata dadwerî yanî şêt bi rêka şirovekirina destûrî bi rêka hindek Sikalan evî çenda eklak dîsan jî Serok Komarê Iraqê ku hamiyê parastina destûrê Iraqê ye divêt ew ew pêngavê cidî pavêjit yasayî û destûrî pavêjit bo hindê ku êdî ev astengên yên yên yasayî û destûrî li Iraqê nehene nênekirinê û dîtname jî divêt Kurd Kurd dîtname Kurd divêt bi rastî tîmekê şarezat yasa destûrî de dirust bikin û bi hinêrne dev Serok Komarî û evan babete û evan babetenê gel êkla bikine ve çunkî. Heta nûke min nedîtiye ku ew tîmekê yasayî û destûrî li Herêma Kurdistanê şiya bit, yanî pêzanînê gelek baş bite Serokkomarî bite tîmê Kurdî li wê re hanê ku li ser evan babeta. Bi rastî jî ji vî layî ve em dilawaz in. Lê di demekê de ku me bi dehan şarezayet yasaya destûrî li Herêma Kurdistanê hene ku em meşiya em fayê bi jê werbigirin. Dihî jî di kombîna sê alî de bi taybetî Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Iraqê jî maje pê kiriye. Eger Dadgeha Federalî biryara dawiyê ji ser bide, dikarin demê çar mehan de haziriya ji bo hilbijartina bikin û hilbijartin bêne encamdan. Pêşbînî dikin biryareke dawî ev bête dan yan jî dîsa ji bo ku rêgirî li encamdana hilbijartinan bêne kirin dîsa dê bê paşxistin. Yanî kak ji van bo çê ve 12 rûniştinê dadgeha federalî neşiya kêşeyeke geleka asan yanî çareser bikin. Eger tu bê yasayek ya sala 1992 ya ya hilbijartinê Parlemanê Kurdistanê Taban gor distorê distorê Iraqê jî her yasayeka berî sala 2005 Parlemanê Kurdistanê habite pesendkirin, habite rastvekirin, ew yasa di ête di kar pête kirin û yasayeke û ew yasayê piştî sala 2005 dihêne derê xistin ji Parlemanê Kurdistanê divêt guncay bin gel distorê Iraqê de. Ev e taybetmendiya Herêma Kurdistanê bo yasayeka çawa bi xwe bi da birêjit. Yanî ne ji selahiyatê Dadgeha Federalî ye, ne ji selahiyatê Parlemanê Iraqê ye, bêt yasayekê ferz bikit, bişt hewa divêt nevêt bi vî rengî vî yasayanê hilbijartinên xwe encam dib. Dîtina min 12 rîniştin xwe cihê guman e. Yanî şiyat îhtîmala rîniştina çarê heta pêncê de evî babetê êkla bikit. Çimkî rîniştinayekê de skala hey skala yê skala yê dixandîn şoro vekirîn gul distorî skala diwê şên Bo bîr û boçûnê dadwera werbigirin. Rûşna sê da şiyan babetê yekla bikin. Rastî jî gîrokirina wê. Kursiyên pêkhateyan û bi taybetî jî Tirkman weke Tirkman xwe dibêjin û wezîrê herêmê ji bo karûbarên pêkhateyê maje dike ew metirsiye heye. Ji bo rêgirîkirina li metirsiyeke wisa hilweşandina kursiyên pêkhateyan a pêncên Tirkmanan ji aliyê yasayî ve Tirkman dikarin çi bikin? Wellahî Tirkoman şên gor yasayek ya sala 1992 dusan jî rastvekirina ya sala 2007 şên pêngavekê pavêjin hem li dadgeha destûrî yanî evan belgê xwe yê destûrî evan pêşkêşî dadgehê bikin dîsa jî li dev serokkomarî fişareke yekcar mezin bikin ji ber ku ev sala noto duê heta evrokê ev proseya berdewam bûye ne ku êkem hilbijartine kursiyên pêkhata nedestşankirinê. Li sala 2006 û 2009 û 2004 yanî hilbijartinê di Kurdistanê berdewam bi vê yasayê hatine encamdanê. Xêr e ku ev hemî hilbijartine yasayî bûne, destûrî bûne, tenanet ku di van hilbijartina de ev astengke bo çêkiriye. Bi dîtina min ji ber ku hindek hêz û lanê hêzê siyasî li Herêma Kurdistanê divên ji pêgehê hindek hêzên dî lawaz bikin yan jî evê yasaha bi kar bînin gez û meqesa wekî yasayekî wekî xwe biçêkin bo hindê Pêgehê xwe biparêzê ji ber astengê twayê di nav xwe yî, ji ber wan dabiran û nakokî û dakeftinê dikevine nav hizbê twayê siyasî de divên evî prosa hanê hemî têkel û pêkel bikin bo dê mifayî ji vê ezmûna wergirine be. Ez bawer im yanî heker hilbijartinê di berî çar sala di yasayî û destûrî bin xêr e ev care ev hilbijartine têne refiskirinê û di babetê kodayê te hilweşandinî Tirkoman yanî Mesîhiyan yanî Ermenan ev dîtina min Babetekî siyasî ye hîç bîr û boçûneka yasayî newergirte ve. Eger ev çend daha babetekî yasayî ba, babetekî destûrî ba, tişiyan xwe lê berî nûke da ev ê babetê rast vebikine ve. Belam ev hêzê tenê pêk ve girêdanê tên elaqatê gelek mikomê tên kar serên dikine ve ku pêgehê xwe parêzin qonaxa dahatî de. Rêz Remezan Nesredîn şirovekarê siyasî ji Duhokên gel me de bûn. Gelek spas bû.